Belê li dor mijara koandametiya Swîdê bo NATOyê me mêvanek heye ji Swîdê Menal Hesko şirovekarê siyasî ku digel me destpêkê tu gelekê bi xêr hatî berêz Menal. Em ê ji wan nûçeyên bilez yên û kes serakranê Kurdistan 24 yên daxuyaniyên Serokkomarê Tirkiyê dibêje divê Swîd wê rêkê bigire û li wan xwepêşandanên alîkarên pkk bike dim ku alîkarên pkk dikin di wan xwepêşandanan de. Erê Swîd dikaritin vê pêngavê bi cih bîntin? Bi rastî weke ku hûn dizanin Swêd welateke li ser esasê qanûnê ava bûye lê pir cara kesê dî ji derveyî qanûnê jî tê qazancê ji qanûnê Swêd dibînin. Weke nemîne yek ji wana pkk ye. Ji ber pkk li vê derê ne bi karekî rêxistinî kar dike, di riya komelayetî ya komelê sivîl re kar Swêd xwe jî jê nexwestiye. Û Swêd xisarek û zirarek jî jê dîtin. Wekî nimûne salê 80 wezîrê Swêd dema hate terorkirin yanî tohme çûte ser PKK û PKK li Swêdê kesê weke Semîr li vê derê teror kirin, kesê weke Enver Ata û pir yanî qirêj kiriya. Daxwaz Erdogan De îro roj Swêd tiştê bi destê bêjê me pêk aniye. Tiştê biçûk mane mesele bes siyasî tê kirin. Baş e. Swîdê dibêje me hemî sozin ew ku dayne Tirkiyê cêbecê kirine. Ta çi astey Swîdê ew soze bi dîtina te cêbecê kirine? Bêzê careke dî Tirkiye ez mecbûr im bênime ziman ên û di welatê demokrat de welatê ku mafê îsana tê de ye Swêd nikarê welatiyê xwe yanî ew kesê ku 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 bûye hemwelatiyê Swêd wî teslîmî Tirka bike ji ber hikûmeta nû dixwest gelek kesa teslîm bike lê dadgê qebûl nekir ev tiştê hana. Ema ev ji ber ku îro di hikûmeta Swêdî de jî ke yan jî di opozisyonê de terefn hene ew terefê ku qazanc dikin ji vê nakokiyê hene û pkk jî ke ji wa em bêjin xalê demokratî qazanc dike çi diriya demonstrasyonê ku hişkere derdikeve şara wêneyê Ocalan xalê pkk û ev hemî jî ke dibina rêgir li pêşiya Swêdê ku derbasî hilfê NATO dibe û eynî wext jî ke dibine balge di destê Erdogan de ku Erdogan êdî hinceta bibînê. Ema nisbetî çi xasî Swêd pêk aniye di baweriyê min de di xalê esasî de Swêd ber pê diçe dimênê hinek xalê biçûk in ew ê di nav we de ne. Baş e. Hindek daxuyanî hene taybet yên di rojên borî de yên Wezareta Derve ya Emrîkayê dibêtin ku endametiya Swîdê bo NATOyê misoger e. Lê gelo ev endametiya wê ta çi rade fişara yên Emrîkayê ser Tirkiyeyê dê encamên xwe hebe? Dîtina te dê rojên bihên de encam hebitin yan ne? Bêguman ez di wê baweriyê de me ê encam ji nav pê de bêne xuyakirin ji ber berî hilbijartinê ewa weke li gor ku Koçka Spî dibêjê li gor ku Joe Biden serokê Amerîka dibêjê û heta hilfê NATO li ser zimanê wî Jens Stoltenberg dibêje me firset date Erdogan, heta baş e van ha hilbijartin jî kê tewa bû û berî hilbijartinê Qilîcdar Oxlo got heke ez ser bikevim ê awtomatîkiyên dîrekt ê Swêd derbasî hilfê NATO bê. Lê niha hilbijartin derbas Koçka Spî ez bawerim bi rengekî dîrekt yanî em dikarin bêjin bi zimanekî tehdîdê jî kê date Erdogan nû êdî ti hincet li pêşiya te nemane yan tê endametiyê qebûl bike yan jî ji aliyê dî Tirkiyê ve êdî ti qeweta te tune ye tu karibê li hemberê hilfê NATO bisekinê û biryarê hilfê NATO pêk neyênê. Ez bawer im di rûniştina îro de li Enqara îro rûniştinek heye hinek tişt jê zelaltir û bêhtir bête xuyakirin. Belê Menal Hesko şirovekarê siyasî jê Swîdê tu digel me bûy. Gelek sipas.